Kela gel giran e çima hûn nabêjin? Dijminekî bi hov zarokan dikujin. Kela gel giran e çima hûn nabêjin? Dijminekî bi hov zarokan dikujin. Kela gel giran e çima hûn nabêjin? Kela gel giran e çima hûn nabêjin? Ah bira bira tu wî birayê min. Ah bira bira tu wî birayê min. Ji dawî xencerê nîne li bişta min. Ji dawî xencerê nîne li bişta min. Ma qey hûn nabînin zarokên Rojava? Ma qey hûn nabînin zarokên Rojava? Bin top û firoka em xwînê dirjînin. Bin top û firoka em xwînê dirjînin. Kela gel giran e ma qey hûn nabînin? Kela Rojava giran e ma hûn qet nabînin? Kela gel giran e çima hûn nabêjin? Dijminekî bi hov zarokan dikujin. Kela gel giran e çima hûn nabêjin? Kela gel giran e çima hûn nabêjin? Ah bira bira tu wî birayê min. Ah bira bira tu wî birayê min. Ji dawî xencerê nîne li bişta min. Ji dawî xencerê nîne li bişta min. Ah bira biraye haye haye tu wî birayê min. Ah bira bira haye haye tu wî birayê min. Ji dawî xenceran nîne li bişta min. Ji dawî xenceran nîne li bişta min. Wey gelek spas tu her hevî alanê hêja û delal temaşevan û guhdarê me ev dem û hemdemê we xweş bin. Em dest bi xelekek nû ji bernameya xwe hunerî dikin bi pêşwaziya mêvanekî dengxweş ji bajarê Dirbêsiyê destpêkê û berî her tiştî em dibêjin Alan Oskan ser sera û ser çavat hatiye ji gundê Wêrkinêsê hetanî bajarê Amûdê. Sabe her hebin gelek spas dikim silav û rêzê min ji we û hemû temaşevana re û hemû însanê ku ked danînin di ber me de di ber welat di ber her kesî de û hetanî zarokê rojava re dayikê rojava re em silav û rêzê xwe ji we dişînin bejna xwe li ber hemû gelê Kurd û Kurdistanê ditewînin. Û dîsa jî silav û rêzê min ji te û guhdara re. Silav û rêzê me dubare ji guhdar û temaşevanê Radya Orkêş FM re hene. Îro me pêşwaziya mêvanekî qedirbilind kir. Navê wî jî Alan e, ji gundewarê bajarê Dirbêsiyê ye. Di Alan di stûdyo diçêbûn û di Mihemed û Ferîdek. Gerek mêzîn yek be. Ana bi destê qewetê jî helbetê tê karibim me. Ji ber tu ji me mestir î. Çavê min in. Xwedê mezin e. Û li dûr jî gelê Kurd mezin in. Em kesî nabînin mezin ille gelê Kurd û û dayikê Kurda. Alan temenê te jê me mestir e. Belkî temenê me ji çûktir bi mestir be ji ber em di nav kar û xebata jiyana malbatê de a wekî din a hunerî de belkî ez bêhtir diteebim. Bêtirî te tu xweşik bûyî tu çûyî helaq ê min ez neçûm helaqê bira. Di insanekî mitewada Alan destpêkê ji me got dengê te xweş e ew xama ke dengê bihêz li gel te heye û tu insanekî mitewada jî. Gelek spas em min xwe ser çi ne mitewada bin ji ber ku em zarokê vî gelî ne. Em xizmeta vî gelî de ne hetanî em hebin jî em ê xizmetê de bin. Yanî Kesî di Rojava de ne mutewada nemaye yanî ev em dibînin birîndara, şehîda, zaroka, dayika li ber çavê xwe van top û teyaran li ser serê Kurda. Ji ber wilo em ê dikevin wî warê em xwe dibînin ji vî gelî, ji vî van zaroka em her tiştî yanî Divê hunermend wiha be yanî bêtir êşa gelê xwe, êşa welatê xwe derxe. Belê rast e. Gelek spas dikim tu her hebê. Spas ji bona te Alanê hêja û delal. Alan ji xwe tu ji gundewarê Dirbêsiyê yî, tu ji gundê Bêrkinêsê yî. Belê ez ji gundê Bêrkinêsê me. Jiyana xwe jî li gund dikim niha. Ana tu li gund î. Belê. Tu bi xwe li welat ma, şerê bêtir kêfa te ji welatê ter tê û gelek stranê te girêdayî welat jî hene. Belê rast e ji xwe ez kêfa min ji welat ter tê. Te dî hinek dibêjin Em di welat mane û em dernakevin ji derve. Dest wan nakeve. Tu zanî dest gelek hakeve gelek herin. Bes ê go naz bike gerek ji welatê xwe bernede. Tamam yanî şoreş şoreşa Kurd e. Şoreşa me yî. Yanî gerek em ti carî ne welatê xwe berdin û ne dev ji welatê xwe biqerin yanî. Welatê alemê tiştekî nade me re û Heger ge em Kurd bin em ê welatê xwe çêkin. Kurdistanê di hundirê welatê çêkin. Divê mil bi mil em welatê xwe ava bikin û em xwedî li welatê xwe derkevin. Alanê hêja û delal dengê te pir xweş. Gelek spas te her Û him jî bêna te nizanim fireyê tengê di aliyê strana de bi xwe ez vêya nizanim. Ew ev ser te dimîne. Mersele ehsas e. Mersele tê ehsas Tu her kesî li ber çavê xwe dibînî di hundirê stranê de. Canê te ez stranê dema çê dikim ez ne li rizim ez wê stranê nabêjim. Divê tu têkev cewê wê Ez bi xwe ne heyecan nebim ez wê stranê nabêjim. Ev stran ji gotin û awazên bû yan niha min got. Li ber bedena min nehejiyaba min ev stran nedigot. Min çê jî nedikir. Gerek hunermend gerek Ew bi strana xwe biesir. Her tiştî bînin ber çavê xwe. Her jiyanê ne tenê Rojava her çar parçeyê Kurdistanê bînin. Yanî em Kurd dibînin çi halê me yanî. Û înşallah demek nêz em ê bigin wê Kurdistana xwe bi çavê xwe bibînin û înşallah serkeftin ya me yî. Serkeftin ya me yî ya gelê me yê û binketin ya dijminê gelê Kurd ê. Lewra Alan ana em stranek din xweş bi dengê te xweş dixwazin. Belê spas. Ez ê ji xwe stranek bernadim. Ew jî evînî em bi wê em welat jî bernadin. Kerem bike Alan. Diyarî te û diyarî hemû gelê Kurd û Kurdistanê. De were poreşê de were ba min Dermana dilê min zû were ba min De were poreşê de were ba min. Dermala dilê min zû were ba min. Te wez kuştim lê lê te wez helandim. Dil xweşê çav reşê zû were ba min. Te wez kuştim lê lê te wez helandim. Dil xweşê çav reşê zû were ba min. Bernadim bernadim ez te bernadim Tu eşqa dilê min î ez te bernadim Çima tu ji min dûr î zû were ba min De were zû were delala min Bernadim bernadim ez te bernadim Tu eşqa dilê min î ez te bernadim Çima tu ji min dûr î zû were ba min De were zû were delala min. Ez naçim, ez naçim, ez bê te naçim. Ez mereken xweşê û ez bê te naçim. Ez naçim, ez naçim, ez bê te naçim. Ez merê dil xweşê û ez bê te naçim. Te wez kuştim lê lê te wez helandim. Dil xweşê çav reşê ez bê te naçim. Te wez kuştim lê lê te wez helandim. Dil xweşê çav reşê wez bê te naçim. Bernadim bernadim ez te bernadim Tu eşqa dilê min î ez te bernadim Çima tu ji min dûr î zû were ba min De were zû were delala min Bernadim bernadim ez te bernadim Tu eşqa dilê min î ez te bernadim Çima tu ji min dûr î zû were ba min De were zû were delala min. Dengê te sax be û li dinyê be. Ev gotina te yê, ev gotina ava te dibê dengê min sax be, em ji ba te bihîstî. Wa. Dengê te namre, namre. Ji ber ku ez pê zanim namre. Ji ber ku ez bi dengê xwe qayil im. Belê Alan him jî tu ji gundewarê bajarê Dirbêsiyê bandora xwezaya gund jî heye yanî îro ro dema tu dengê çivîka dibînê dema tu rengê şînkayî dimînê yanî ji bo wilo dengê te him Qerar û cewaba te. Yanî tu şînkayî nabîne. Xwe em jî ji em jî kesê ji gundanê û bajarê me jî bajarê Amûdê jî him gelek guhdar û temaşevan jî zanin. Amûdê jî ew bi xwe wek gund e. Yanî hîn xaniyê me axên, hîn em zanin seyekê bikin. Carê seyek ji we lazim bi aliyê gundî jî em amade ne. Xwe ji Mehmûd re bêje Ew zane bê bê dema ki min raştê bê min çi kar dikir yanî. Erê wele. Ji bo wilo tu hebekî esmer bû. Erê wele. Tu berê newlo bû. Birayê min jî giş te dî ji derve in. Wek hûn dizanin Rizgar Ûskan jî ew jî te dî niha karê hunerê dike. Ez tenê im. Îja te dî nexweş jî li cem me hene. Û kar û barê jiyana malbatê jî ser milê min tenê min yanî derim têm a ji ber wilo. Û ana wextê cot jî. Eh, ji xwe erd jî li cime heyî eh. Alan tu muzareh jî bes tu nabêjî, tu mukur nayî. Erê perî pir in. Heram e ku perê min pir in la. Alan me nê behsa malbatê kiribaya lê te zora me bir. Te behsa birayê xwe kir. Ji xwe em zanin birê te hunermend e. Ji bilî birayê te. Du birayên min karê hunerê dikin. Rizgar jî û Rêbwar jî. Rêbwar niha li Kurdistana Başûr dimîne û Rizgar jî li Ewropa dimîne. Dengê kê xweş? Ez dengê min xweş. Te zora wan birî. Tu ji wan mestir î? Ne, ji wan ez ê herî biçûk im. Rizgar ji min biçûktir ew. Dengê min xweş û dengê Rizgar jî xweş û dengî jî xweş yanî ê Rêbwar jî. Em her sê me ji xwe Rêbwar wê çaxê em fêrî strana dikirin em biçûk bûn. Ji xwe niha jî birayê min Rêbwar ser TikTokê ser kar dike yanî stranî jî hene baş e. Ji xwe ev strana bernadim bi dengî hatibû şehirandin demekê. Mamoste ê te jî tu li ser medyaya civakî, ser malperê medyaya civakî tu çalak î. Tu bêtir wilo stranê xwe carê dadixê. Ê gorî zor û zehmetiya di hundirê Rojava de me dîsa got yanî heya em karibin çi ji me bê jî em texsîr nakin yanî. Ê bes ema kar e û me carna digot zê strana dev jê biqerim dûrî strana bikevim. Ji ber kar nahêle. Û carna jî ez diketim warê strana heta em gihaştin vê astê. Nema huner jî dev ji te diqere? Nema bûye heval bi me. Hûn bi hev man. Tizbî, tizbî. Em tizbiyê nekişînin wek wan îxtiyarê wî zemanê berê. Tizbiyê nekişînin sebra wan nayê. Em jî strana nebêjin sebra. Her xwe vedikişîne ew li te vedigere, tu jî lê vedigere. Ba min dike. Qurban veger. Bandora malbatê jî li te heye. Mal medreseyê bi xwe, mal dibistanê û ji milekî din jî bandora wê xwezaya xweş. Ji wekî din jî min negot apê min helbestvan bû Arşevê Ozkan çûyî ser dilovaniya xwe niha wefat kirî. Helbestvanekî bi navî deng bû yanî ji xwe nêviyê stranê min ez helbestî dibêjim. Bes awaz yê min in. Hezar rehme li gora wî be. Ti sax bi gelek spas. Alan bêtir stranê te hejmarê wana çiqas hene? Çend stranê te yo taybet hene? 43 stran tişkî wilo. Helbestê te ne bêtir, awazê te ne? Nêvî ez im, nêvî ê apê min in. Û awaz nêvî ez im, nêvî ê hunermend nî me te dî mamoste nî. Min awazê Min gotinê Demhat Dêrkî gotine, helbestvan e. Min gotinê Arşev gotine, min gotinê Emran Montuj gotine. Min gelek stran çêkirine yanî. Hetanî wek got em jêr vala bibin ez wan tedî bikim vîdeoklîp hêdî hêdî. Alan him te behsa vîdeoklîpa kir, li gorî nerîna te çiqasî giring e ji hunermend re? Hunermend bi stranê xwe tê naskirin, bi vîdeoklîbê xwe tê naskirin. Ka çend vîdeoklîbê te hene, ka çend stranê çi wezna wî hunermendî ye, çend stran derxistine, bi awaz kirine. Xuta ge ez stranê xeyrî xwe bêjim her roj di roj ez ê bin bikevim, hêdî hêdî ez ê bin bikevim. Ez nabim hunermend, ez hunerdost im wê çaxê. Û heta niha jî dîsa em hunerdost in, em nagên hunermenda. Hunermend ew mamoste ne, Mihemed Şêxo ye, sed rehma Xwedê li gora wî be. Birader e, ev Beytûcan, ev hunermend in, ev mamoste ne. Temam em hîn dibên em hunerdost in. Îja em dixwazin em bigên wê astê. Destpêkê min ji te re got, Min got ew tewade li gel te heye. Ne mesela tewade heqîqetê dibêjim. Heqîqetê dibêjim yanî çiqas tebeqa min bilind dibe belkî hinek pê nerazî ne. Dibê ev çi dengê xurt e. Ne hinek jî pê razî ne. Yanî îro tu dikevin nava warê stranê tu her tiştî ji dora xwe wenda dike. Tenê tu stran e. Heval. Tamam. Car cara ez stran dibêjim, ez tenê rêyekê jî de bim, hevalek min re heyî. Ke jin bi, ke xort bi, elmuhim hevalek min re heyî. Dengê min hevalê min. Wan samitîn, sebramitîn. Di riyê dirêj de. Îja hunermend behr e. Huner behr e, hunera kurdî behr e. Em hîn negihaştine riba wê. Te behsa dengê xwe yê xweş û bilind kir, lewra ana em mewalekê dixwazin. Alan Oskan gelekî zîrek di aliyê mewala dijî. Tu her hebê, çavê min Alanê hêja. Temam, em ê mewalekê bêjin. Ay delal ay delal ay delal ay delal ay delal. Ay delal wezîl qam û qelafetî dinêrime rebeno gidiyano alano çend şirîn e. Serê vê keçikê gidiyano dîno hemû zêrêt Mehmûdîn way delal. Ay delal li bajarê welatî Xerîban û gurbetê oy min digerîne oy delal. Ay delal ay ay delal rebeno delal mala min ê ware binê çima nabînê halê min gidiyano delayo. Vana tiriyê zêrîn. Ay delal sîngî Terebenî xwedî xwedî zanî Ganî didin ay. Min rebenê xwedî ganî didin ay. Çima tu nabînî halê min û rebenê Xwedê way Xwedê zanî oy delal. Ay delal wezîl qam û qelafetê dinêrime rebeno gidiyano arifo çend şirîn e waye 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 way li min. Grûb Xwedê serê vê keçikê gidiyano dîno way. Hemû zêret Mehmûdîn way delal. Ay delal li bajarê welatî. Xerîban û gurbetê hoy min digerîn alan biray li min. Spas Alan ser vî dengê xweş. Wextî min gotiba tu çi dixwê, tu çi vedixwê. Hingî gelek caran min ji te re got dengê te xweş. Gelek spas dikim tu her hebê. Wele tiştê em vedixwin tu jî vedixwî û her kes vedixwî yanî dîsa jî çay, qehweyê, şerabê, xwarina rojava yanî xwarin ew ew xwarin yanî tu çi bixwe ew. Belê ê te dengê te wir û her insanek û ji xwezayî dengê xwezayî Yanî her yek mewhîbak li cumhuriyê heye. Hinek resim çêdikin, hinek stran diafirînin, hinek. Cot dikin hinek her tiştî yek însanekî kar dike yanî. Alan bi xwe diket nava koma Diyana. Gelek komên çalak li bajarê Dirbêsiyê û gundewarê wê hene. Rastî ez 2004 di koma Zîlan de bûm. Ez û birayê xwe jî Rizgar jî. Em me di koma Zîlan di kar dikir hetanî em 2010 jî me di komê di kar kirî. Carna jê çalakî çêdibin, carna jê aheng çêdibin, şahî çêdibin, tu dirê, tu nabê. Belê, belê, şahî ez derimê û ez derim çalakiya jî. Yanî wek min got çi wer ser milê me em hazir in. Ji bo me ne ji bo gelê Kurd e, em her dem û amede ne yanî. Alan destpêka her mirovek dikeve warê hunerî de. Taybet zehmetiyê hunerê jî hene helbetê. Ê te wek Alan Oskan Te çi zehmetî kişandin? Wala di hunerê de zehmetî pir tê kişandin. Ji aliyê gotin de, ji aliyê awaz de destpêkê pir zehmetî hebû ji ber ku ez neketibûm nava warê hunerê wek niha bêtir. Hetanî te dî em biçûk bûn wê çaxê Rejîma Sûrî li vir bû, nedihişt em bi zimanê xwe bipeyivin, strana bêjin, awazekî çêkin. Em jî biçûk bûn, me stranê xeyrî xwe digot. Silav û rêzê min ji hemû hunermendê Kurd û Kurdistanê re hene. Ne kêmaniyek bû ji bo min min stranê wan digot ji ber ku ez fêrî her tiştî bûm. Ew zehmet bû. Niha zehmetî nemane, niha Wek go rojava rojava me yî em bi zimanê xwe niha hur dipeyivin, em strana çêkin. Hetanî em karibin jî gerek wek kîja hunermend bi gerek strana jî çêke, awaza jî çêke. Yanî neh bûyî dem dema me. Em gerek em texsîriyê nexin zor û zehmetî nema yanî. Ziman çandê, ziman nasnameyê, ziman hebûnê her dem û her çax jî mero xwedî li zimanê xwe derkeve. Dema îro ro tu xwedî li zimanê xwe dernekevê wê çanda te jî her wê çanda te jî biçewise. Eynî. Ji xwe jî însanekî ku li zimanê xwe xwediyê dernekeve wek te got Wê çanda wî jî here, wê malbata wî jî heye, wê welatî wî jî here. Gerek em her tiştî derk zimanê xwe zimanê xwe û welatê xwe miqate bin. Te behsa van gotin û axaftinê xweş kir. Em ê stranek din ji dengê te guhdar bikin. Belê. Vê stranê jî ez diyarî te û diyarî hemû dayikê Kurd û çi kesê ku niha li xurbetê Diyarî wan dikim. Ê kesê got dûrî dayikê xwe ne. Kerem bika. Bêj min re bin ey kurê min dixwazim ez te bibînim çend sal in tu xerîbiya ji ber te ez haro dînim. Bêj min re bin ey kurê min dixwazim ez te bibînim Çend sal in tu xerîbiya ji ber te ez haro dînim Ne min şev ma ne min rojay Bes vî dilî qehra sujay Ne min şev ma ne min rojay Bes vî dilî qehra sujay Kes bizane cîgera min Axa welat pir pîroz e Kes bizane hey mala min Axa welat pir pîroz e Dayê dayika min Dayê dayika min Dayê dayika min Ronya çavê min Dayê dayika min Ronya çavê min. Min jî divêm dayê bizivirem bibim zava û dîlber bî. Tu jî dayê bibî sespî ew korîna delal ber bî. Min jî divê dayê bizivirem bibim zava û dîlber bî. Tu jî dayê bibî sespî ew korîna delal ber vî. Heval û kes û karit min girêdin govendê ji bo min. Heval û kes û karit min girêdin govendê ji bo min. Terkestin a navdarînem ji êş û derd û canêt min. Terkestin a navdarît min ji êş û derd û canêt min. Dayê dayîka min, dayê dayîka min. Dayê dayîka min Ronya çavê min Dayê dayîka min Ronya çavê min. Wey malî ava û em nikarin zora demê jî bibin. Em kêlî bi kêlî nêzîkî dawiya bernameyê dibin. Lewra ana çend pirs hene em ê ji te bikin, berî ku em bernama xwe bi dawî bikin bi dengê te. Alan weke pêşerojê, weke ev dema bê, te çi danî pêşiya xwe? Destpêkê weke pêşerojê ez bi hêvî me em Kurd azad bin û wek hunermend, hunerdostekî, hunermendekî çawa dibînin gelê Kurd, ez dixwazim bigêm wê asta ku ez hundirê welatekî di jiyan bikim, ew welat rizgar bibe ji devê van wehşa, van top û virokê xwe bisekinînin li ser gelê Kurd û dûrî me kevin. Yanî em dixwazin em bigên heqekî xwe, mafekî xwe bi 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 wek got dilê paqij yanî em dixwazin em wî welatî bistînin yanî em bigên wî mafî û înşaellah serokê me demek nêz nedûr em wî rizgar azad bibînin. Û ji xwe em gelê Kurd gelekî westiya jî di hundirê welat de, ji dervî welat de. Yanî bi hezara penaber bûn, bi hezara di hundirê welat de şehîd ketin. Hezara dayikê Kurdan hêsira dibarînin. Em demek nêzîk em nebînin wan hêsira bi kêf û xweşî înşallah em welatekî rizgar û azad bibînin û bibim hunermendek wek çirakê di hundirê vî welatî de. Ji bo min jî û ji bona hemû hunermendê Kurd wek çirakê bin em di hundirê vî welatî de bin, em her dem û her gav ji ji gelê xwe yê Kurd re stran bêjin û moral ji wan re çêkin, bi coş û moral em bigihînin azadiya xwe. Alan tiştê te gotin hêviya me hemiya yî. Gelek spas. Hêviya me ku em welatekî rizgarkirî bibînin û her çar hêlên Kurdistanê bibin yek û ti carî ji neyara re ji dijmina re nemînin û him jî em bikên azadiya xwe. Ji ber gelê Kurd gelekî berxwedêr e, gelekî li ser berevaniyê ava bûye û gelekî ti carî êrîşî kesekî nekirî. Herdem êrîş tên li ser me, ême em bersiva xwe didin û em rastî wan êrîşa disekinin bi berxwedanî, bi tekoşîn. Lewra em serkeftinê ji hemû hêzê xwe re dixwazin û herdem û herçax jî em şehîdê xwe bîr tînin û em dibêjin şehîd namrin û kesê hunermend jî herdem bi tembûra xwe şer dike. Ew tembûra wî çekê wî ye û şervan jî bi çekê xwe şer dike û em ê bigihên azadiya xwe û em ê bigihên welatekî azad. Demek nêz ne dûr înşaellah zimanê te sax be. Em te bibînin steyrkek ji wan steyrikê li Rojavayê Kurdistanê li hunermendekî navdar. Tu her hebê. Înşaellah hetanî gelê Kurd sax bin em ê û li ser linga bin em ê wê çaxê bibin stêrkek. Alan silava herî dawî ji malbata te re, ji dostê te re, ji hevalê te re tu dixwazî çi bêjî? Silav û rêzê min ji dayika min re. Dayika min ji ber ku gelekî min girêdayî wek tu zane û ji çi kesê ku niha li xurbetê û ji birayê xwe re û ji bavê xwe re dişînim yê ku coş û moral dida min dihişt ez hişt ez bigihim vê astê. Û û silavê min ji we re ji we tevahî re û mala we ava wek ku ê girt ser okranên destî wî sax be û ê amûran jî ji xwe birayê min Ferîd û hevalê me yê dîtir çavê we maç dikim destê we sax be tu her hebin. Ez kêfxweşiyek gelekî mezin ji xwe bi rastî min min di nava we de dît em kêfxweş bûn. Înşallah her dem û her gav jî em ê kêfxweş bin û em ê bibin mêvanê Radya Orkêş û bi dilnizmiyekê û kêfxweşiyekê. Wek te got bi dilnizmî û dilxweşî. Tu mêvanekî ezîz bû, tu mêvanekî demxweş bû. Em gelekî kêfxweş in bi dîtina kesê wek te û pêşwaziya kesê wek te, hunermendê ji bajarê Dirbêsiyê Alan Oskan bi stranekê li gel te. Lê berê em herin strana te. Ji xwe vê stranê jî em ê diyarî şervanên Qesedê bikin, şervanên gerîla bikin, şervanên hemî hêzê Kurd. Em ê vê stranê diyarî wan bikin ku bi dilê wan bi pê kêfxweş bin û înşeallah Azadiya me ye. Her bijî Alan û silavê me ji hemî şervana re heye, temaşevanê me bi stranek xweş li gel Alan Oskan em bernameyê bi dawî dikin hûn mînin di nava xêr û xweşiyê de. Bipirse ji Amedê pê tu agirê şevê me Heftenîn Qendîl Botan ez bersiva zapê me Gerîla me li ava şîn mêrxwazekî cengê me Dinya li min heyrî ji ber ku ez PKK me. Bipirse ji çiyayê Qizwan ew ji derbê eskî me Tofana Nebî Nûhim li ser çiyayê Cûdî me Pêlê nava mezin in Mahabata qadî me YPK û YPJ me Qena sû doşke çî me Dinya li min heyrî ji ber ku ez apoçî me. Li ser serê dijmina fermane fermane. Hemî gelê Kurd rabin ser piyane way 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 way. Em Kurd dizanin Kurdistan ya me ye Ax welatê Rojavayê Kurdistanê bixemlînin wayan. Bipirse ji çiyayê Qizwan ew ji derbê eskî me Tofana Nebî Nûhim li ser çiyayên Cûdî me Pêlê nava mezin in Mahabata qadîm e YPK û YPJ me û qenas û doşke çî me Dinya li min heyrî ji ber ku ez apoçî me. Bipirse ji Şingalê ez bazê Ocalan im Axa pîroz bernadim ez demar Îzîdxan im Bipirse ji Şingalê ez bazê Ocalan im Axa pîroz bernadim demarê Îzîdxan im. Laleşa nûranî me hêzeke niştîman im. Dinya li min heyrî ji ber ku ez tol hildanim. Laleşa nûranî me hêzeke niştîman im. Dinya li min heyrî ji ber ku ez tol hildanim. Felek li min ferman e way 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 way. Dişminê bav û kala. Navin dostê me hevala. Lêxe gerîla lêxe Agirê şoreşê pêxe gerîla Fîşeka dike leşê xe Qet xara dibin erdê xe Fîşeka dike leşê xe Xayînan dibin erdê xe.